Tabî destkeftîn Kurdan yên heyîn. Ew yanî li encam û bedelîn giran peyda bûye. Berxwedanek bê hempa hatiye meşandin. Mücadelek tekoşînek bê hempa hatiye kirin û berdewamî jî. Ev e hêvî giş Kurdo re çê dikit. Yanî li hemberî neyarî xwe, dijminî xwe Kurd gihiştîn astekê bibin xwedî maf, xwedî heqîn xwe în rewa. Feqet yanî di hundir de dîso hin bûyer diqewimin, hin têkilî çêdibin, hin daxuyanî tên dayîn, ev ê ji giştî Kurdan re şikestinek çêdikit, bêhîviyek didit avakirin. Yanî kesayet, malbat û hizbên Kurdistanî eger têkiliya xwe li ser esasî berjewendîn malbatî, kesî, hizbî, neyarî xwe re, dijminî xwe re çê bikin, wê zarerê biditin netew, bidit giştî civakê, bidit giştî Kurdistanê. Ji alî Kurdî Başûr ve demek dirêj, salên 50 ya hetonî nihoya, ji bo Başûrî Kurdistane bibe xwedî heq, xwedî maf û ew jî wek civakên dî, wek netewên dî tirge astik rûmetî de jiyanek peyda bikitin. Rastî em dizanîn wek civak, wek Kurd bedelên mezin dayîn. Gihiştin astekîş. Feqet îro em hêretkînî tabî di vê mücadelê de, di vê berxwedanê de jî gelek bedelên giran dan. Em mînak behsa Enfalê dikin, behsa Helebçe dikin. Rejima Baas yanî bi dehezaran Kurd qetil kirî. Pêwîst e Kurd van tiştane ji bîr nekin. Helebçe lozim e Kurd ji bîr nekin. Ev daxuyanîn wiha tên kirin, têkilîk îştev rejimo Baas ku ya bîyî sedema qetlîamên Kurdan, ev e dilî dayikên şehîdan têşênitin. Malbatên şehîdan pê xemgîn dibin. 5000 şehîdên îro Helebçe yanî malbatên wan elbette wê pê daxuyanîn wiha biêşin. Tabî niha Partî Demokratî Kurdistan taybet têkilîk ya we neyor re dijmin re heye. Ev têkilî yanî gihiştiye astik zererên mezin, xisarek mezin didit netewa Kurd, didit hemû Kurdistaniyan. Yanî ji dagirkeriya Başûrî Kurdistanê re dibin alîkar. Aktîf fîlen nav de cih digirin. Niha mücadeleyek tekoşînek Başûrî Kurdistanê de têt meşandin li hemberî dagirkerî. Gerîlayên PKK şert û zirûfên pir zor û zehmet de li hemberî dewleta Tirkan dewletek faşîst e, dewletek dagirker e, dewletek dijminî Kurdan e. Li hemberî we Yê gerîlayên Kurd bedena xwe kirîn mertal û xwe Kurdistanê diparêzin. Civaka Kurd diparêzin. Başûrê Kurdistanê diparêzin. A ti di micadeleyeke tekoşînek wiha de di têkilîke neyarî dijminê xwe re dênî ev e xiyanet e. Niha rejîma Baas. Hezaran gundî Başûrî Kurdistanê do vole kirin. Şewatan, ne qaqa, voley. Xetik, ji Silopyan bigire heta xwe li hudûdî Îranê ditit. Xetik rejima Baas dewleta Iraqe do vole kirin gundiyan. Ev partiyê zarar daye hemû Kurdistaniyan. Mînakî nû em niha bihêjmêrîn li Rojhelatî Kurdistanê çi kirin? He? Hizbîn Rojhelatî Kurdistanê çi lê kirin? Tune kirin. Di Başûrî Kurdistanê de çend salo şerik navxweyî, şerik birokojî dan berdewam kirin. Bi hezaran Kurd qetil kirin. Pekî notî duwe, notî duwe, notî pênc e, notî heft e. Li hemberî şoreşgerên Kurd bi hezaran Kurd qetil kirin. Eynî ev partiyê HDP'ê. 200 milîtanên Yekitî Taşdemêrgê çi lê kirin? Qetil kirin. Yanî ev örgüt, ev partî, ev rêxistin, ev malbat pê neyarî xwe, dijminî xwe ser lingo moya. Ew ji vê tiştê dizonin. Mico ji ber xiyaneta xwe ji Kurda tirsin. Yani deron tersî ye. Xelk ji neyarî xwe, dijminî xwe tirsitin. Lê ev hêzê, ev quwetê ji hundirî xwe xwe tirsitin. Ji ber çi tirsitin? Ji ber kiryarên xwe tirsitin. Her kes re xiyanet kiriye, ew dizane dê rojge ve hesobe bide. A ji ber wê çendê têkiliya xwe her tim neyarê xwe re, dijminê xwe re xurt dikitin der ser piyo bimînit. Civaka xwe, netewa xwe, gelî xwe, îxwêna xwe têxitin ew dî berjewendîn dijminê xwe, neyarê xwe. Wey şingor e. Civaka Êzidiyan çi lê kirin? Ew van tiştana dizonin. Ew van sûcên xwe dizonin. Ê ku sûcdar lazim e bê mahkemekirin. Lazim e bê cezakirin. Ew vê tiştê dizonin. Ew ji xwe tirsin. Van tiştana tênin bîra xwe, dibêjin eger em destê xwe ji neyarê xwe, dijminê xwe bikêşîn, rojgeh em ê vê hesûve bidin. Elbette dê dîrokê de zaten dê vê hesûve bidin. Ca hingî jê tên bulaşmiş bîn yanî nêvre bîn wey eger ê kevitin bataqliq ke nav heriyê hingî çirpinmiş bi her nav de diçitin. Niha nav îxanete de îdî nikarin dev jê berdin. Hatiye astik wesûn îdî nikaritin dev jê berditin. Mesela niha mînoka we em bêjîn. Digotin gi rejima Baas 5000 borzonî birîn kes nizone çi lê kirin vole kirin behre nizo çi. Pekî solî 96 û 97 e çi tankîn Saddam anît mexrûmîr li bir Hewlêr bir Hewlêr çi? Bir ser Kurdan. Ew tank kê kuştin? Kurdan kuşt. He? Yekîtî Îranê re derket. Heta Silêmanî çi çi Kurdî li dargê dîtin qetil kirin kuştin. Berî xwe ew qoz mesela propagandayeke weso dikin li hemberî rejima Baas, li hemberî dewleta Iraqê ew qoz îşte şer û filan û behvan û berxwedan û vesaîre encam da destî Saddam Hussein girt û tankîn Saddam Hussein anî û birê xwe do kuştin. Tankîn neyarî xwe dijminî xwe. Hemû tiştî roj ser PKK'ê dike, ser ser ew dî ser Kurdî Bakur meşînitin. Ser Kurdî Başûr hemû tiştî dikin. Yanî hîsor ambargo dewlet û Tirkon dênitin ser Rojavayê Kurdistane. Ew hemû tiştî dikin. Ew ambargo dênin ser. Xandego çê dike, ew xandego çê dike. Dîwaran çê dike, ew dîwaran çê dike. Yanî ew qas nabite. Dijminê xwe taqîb bikitin, wek we bikitin, wek we pêk bênitin. Û te civakek cudo, te nasnameyek cudo yo te heye. Novik Kurdî yê li ser te. Navê Kurdî ser te heye. Pekî niheget zîndanîn Hewlêr de çend siyasetmedarîn Kurdan tê dey. Tirkiyê jî hezaran siyasetmedarîn Kurd yê zîndanîn Tirkan de. Hemû tişt di eynî tewdî de pêk tîne. Başûrî Kurdistane ji mîto Tirko re serbest e. Ji mîto Îranê re serbest e. Ji mîtro Iraqê re serbest e. Ji mîto Sûriye re serbest e. Ji Amerîka re serbest e. Ji Îngilîz re serbest e. Ji Îsraîliyan re serbest e. Ji her kesê re serbest e. Ji Kurdan re qedexe ye. Hewlêr ji Kurdan re, ji Kurdistaniyan re qedexe ye, bes ji neyor re, dijmin re serbest e. Ev e yanî mirov pêwîst e ji cihgê biziviritin. Şoşitî, xeletî, sûcîn mirov dikitin, pêwîst e însan biziviritin şodê. Niha ji Kurdan re çi lozim e? Ji Kurdan re yekitiyek lozim e. Kurd nebin yek dê winda kin. Pkk îro winda bikitin sibahî qedepej dê winda kit. Bilo vi tiştê boş bizonin. Neyor, dujmin, ne xêrxwazî te ye. Îro eger yanî hedef armanco we bêtifoqiyo Kurdan e, bêtifoqiyê ji Kurdan re çêbikit. Kurdan li hemberî Kurdan bidit şer kirin. Eva stratejîk yo neyor e yo dijmin e. Ê mirov te eger hetonê nihêge ketî rêgî ki wiha pêwîst e ji wê rêgê mirov bizivirit. Riya heqîqet e, riya rastî, riya mirov berjewendî netewa xwe, civaka xwe biparêzitir, ne î dijminî xwe. Niha xizmeto dikin, kedo dikin, di berjewendî neyorî wan de ye, dijminî wan de ye, ne di berjewendiya kurdan de ye. Pêwîst e li xwe bizivirin, hemû kurd erk û berpirsyariyên xwe ji lozim e kurd pêk bêne. Yanî berjewendiyên xwe, çiqarên xwe în kesî bide olîge, lozim e qede pê di va aliyan de şiyar bikitin. Li hemberî wê bertek nîşan bidit. Li hemberî dagirkerî lozim e sekna xwe diyar bikitin. Ev e erk û berpirsyarîn her welatparêzîkê. Hêvî daxwaziya ma ew e ji vir rêyekî vegerin hemû hizb, hemû rêxistinên kurdan vey bikevin, yekîtîkiya xwe ava bikin, derfetê peydo bî, yanî firsetê ketî destî kurdan de, Kurd eger yekîtiya xwe ava bikin, hemû parçeyên Kurdistane wê bigihin heqê xwe, wê bigihin mafê xwe. Riya çareserî çözümî ji diyar e, kifş e. Hem di Kurdistanê de hem di Rojhilata Navîn de ev xetê ev riyê Rêber Apo doniye. Ev e di menfîetî çîqarî gelon hemûyan de ye. Çerçeveyê wiha de ser esasî Yanî mirov berjewendî netewî yekitiyek ava bikitin, çerçeveyekî weson de hereket bikitin, kurd xwe bidin yek, hêzên xwe, quwetê xwe bikî yek, wê bigihitin hêvî û daxwazîn heyî, hedef armanca heyî û talebîn dixwazin, mafîn dixwazin, heqî dixwazin wê dest xwe ve bigihînin.